Hunermend bi xwe di vê derbarê de çi dibêjin gelo? Tu pêwendiyek di mesela di navbera betalkirina konsêran û danîna qeyûman de heye? Belê dem baş Şêvidar te jî behs kir, piştî danîna qeyûman li ser şaredariyên Esenyurt, Mêrdîn, Êlih û her wiha Xelfetiya Rihayê, me dît ku yek ji encamên van qeyûman jî êdî betalkirin û her wiha qedexekirina konserên kurdî nin. Yekser em dibînin ku hunermendên kurd dibin qurban. Di destpêkê de konsera Rojda ya li navçeya Küçükçekmeceyê ku di destê şaredariya CHP'ê de ye ew hate betalkirin. Piştê vê yekê wek pêleke qedexe û betalkirinan em dikarin bêjin hatin konserên Hunermendên wek Diljan Ronî, Azad Bedran û her wiha konserên Xecê yên li sê bajaran bi hev re hatin betalkirin. Niha li gel me jî hunermendê Kurd Diljan Ronî heye. Konsera wî wê di şeşê Kanûnê de meha bê wê li navçeya Şîşliyê li navenda Cemîl Candaşê wê bihata lidarxistin ku navçeya Şîşliyê jî di destê CHP'ê de ye û salên dû dirêj e ku Ji bo konserên kurdî, ji bo şanoyên kurdî jî cî vediqetîne. Lê tişteke balkêş heye ev jî ev e, dema ku şaredarê Esenyurtê hat girtin Ahmet Özer, yekser pirsa konsera Rojda jî hatibû pirsîn. Ji loma jî em dibînin ku şaredariyên CHP'ê ji ber tirsa egera qeyûm ku nebe sedemeke qeyûmê, ji ber vê qasê konserên kurdî betal dikin. Niha birêz em bêjin derbasî vê ji we re serî da. Niha ji we re hencet çi gotin? Dibêjin em avahiyê ji nû ve saz dikin. Ewraqên fermî kîngê ji we re gotin, amadeyî çiqa ajotibûn, dixwazin çi bêjin? Li gorî we sedem çi ye, çima qedexe dikin? Belê. Me niha ev konser meha tebaxê me dest ser ser lê dabû û ku me bilêtê xwe jî amade kiribû, her tişt amade bû, afîşa me, me biryara wê dabû. Hûn dizanin di demê niha em ez Albûmekê amade dikin. Me got em vê albûmê bi pîrozbayîkek, bi konserkê bikin ku guhdarvanên xwe. Lê ji me re gotin, gotin em ê tadîlat bikin, em ê nû nû ve bikin, problemên me hene wesayre. Lê dema dema te sozleşmeke te îmza kiribe piştî wê tu nikarî bêjî Tiştek wisa ye. Yanî gelek durumek acîl hebe ew tune. Paşê em mayîn benda fermî ka wê çi ji me re bêjine. Lê tiştek negotin. Em li wa digerên bersivê nadin. Piştre me dît hevalên min ê muzîkjenên yên wê derê konser veqetandî ji xwe re. Ew jî li min geriyan gotin ev e konserê me jî betal kirine. Paşre konsera Rojda hat betalkirin, paşê Azad Bedran, paşê Xecê. Me got ev tişteke ne normal e. Ji ber wê min daxuyanîkek da, min got ev e konsera me ji ber nûjekirina sahnê hatiye betalkirin. Ez Pir xemgîn im yanî gerek yanî dema tiştek bê wenese tiştek be hema li serî de li hunermenda dest pê dikin konserê wan batal dikin. Ê çima? Çunku hunermend dengê xwe digihîjîne her kesî û xelk hev dicivin ji vê ditirsên. Mesela qayûma jî vê demê gelek hassas e û Em xwe dizanin qayûm çi ye. Bawer im CHP ev e nû dizanî qayûm çi ye. Ji ber wê gelek tirsiyan, ez welê texmîn dikim. We cihekî alternatîf peyda kir, hûnê konser we betal kir, bilêt hatin vegerandin, hûnê çawa bikin? We tiştekî alternatîf dayî pêşiya xwe ji bo konserê? Niha me alternatîf daye, lê belê dema konsera te betal dikin, Cih tu ji xwe re digerê. Cih jî mixabin gelek nadin me. Cihê taybet hene. Em ê cihê taybet îhtîmalek mezin em ê wê derê bikîn. Û me li ser online bilet me ewê dikiribû. Lê wê derê dikarin kesên bilêt kirîbin dikarin Li ser wê platformê dîsa bilêtê xwe vegerînin. Piştî ez bawer im vê demê meha Ocakê em ê tiştekî amade bikin lê cih tune ye. Yanî. Gelek hunermend konserê wan hatin betalkirin û em niha cih digerin, cihê em lê konser bidin. Lê em ê vê konserê çêkin. Baş, niha bertek çawa in? Her wiha piştgiriya ji bo we û ji bo hunermendên din. Hûn difikirin ku werin cem hev tiştekî bi hev re saz bikin li dijî van qedexe û betalkirinan? Bi rastî li medya civakî heta niha gelek bertek nehatiye dayîn ku hunermendên Kurd gelek hassas bin ser vê meselê. Dema beriya no salekê hunermendên Kurd konserên wan îptal kiribûn û zanîn Min nivîsek amade kiribû li rojnameya Gazete Duvarê de. Min tiştek baş jî nivîstibû li ser wê heqê. Lê îro gerek hunermendên Kurd tepkiyekê bidin. Yanî ez li medya civakî min lê gerat mixabin hên niha tepkiyek mezin tune ye. Hem aliyê partiyên siyasî ve jî Tu biryar tu ew ê dî ne daxuyanî nedane. Hem jî hunermend jî piçekê vê de kêmasiyê wiha ne. Baş. Niha em li studyoyê nin jî hûn amadekariya albûma xwe jî dikin. Ew di çi rewşê de yî? Kingê plansaziya we kingê wê derkeve albûma we? We berê ji singela wî belav kiribû bawer im. Belê, albûma ji bîr neke me du singilê wê parve kiribû, yek Kazacok bû, yek jî Kejê bû. Niha çar stranên min hene û yên bi besteya min çêkirine, yên Arjen Arî, Firat Cewherî û Sabrî Botanî heye û hêvîdar im vê mehê de me niyet e em derxînin. Lê belê piçekê huner jî ji ber siyasetê tesîrek lê dike. Pêşeroja me wê çawa be ez nizanim. Lê ez bawer im meh mehe din re em ê van strana derxînin. Em bêjin ji niha ve pîroz be. Belê li gel me hunermendê Kurd Diljen Ronî hebû ku konsera wî jî hatibû betalkirin ji aliyê Şaredariya Şîşliyê ve. Wê di şeşê mehê de, şeşê Kanûnê de meha bê wê li navenca Cemîl Candaşê wê konsera wî hebûye lê belê bi henceta ku avahî ji nû ve tê çêkirin, tê restorekirin bi vê hencetê hate betalkirin lê ji ber ku konserên Rojda, Azad Bedran, Xecê û her wiha Diljen Ronî li ser hev ew ku em dizanin ku ji ber keş û hewaya atmosfera siyasî ya li Tirkiyê piştî qeyûman gelekî tund bû alîkî li Tirkiyê Behsa pêvajoyeke nû ya çareseriyê tê kirin, li aliyê din qeyûm li ser şaredariyên Kurdan tên destnîşankirin û her wiha konserên Kurdî yên hunermendên Kurdan jî têne betalkirin. Bi van em dikarin bêjin ku dubendiyan rewşa siyasî ya li Tirkiyê berdewam dike û yek ji encam û her wiha encamên herî xirab jî bêguman li ser çand û hunera Kurdî çêdibe. Gelekî spas Omer Sönmez tu ji bajarê Stenbolê li gel me bûyî.